Êvar baş kek Mehmet. Êvar baş. Îlamî nehat. Moderatorê me. İlyami belkî gina var ha nika yen. Wa hat belê belê. Kara te dem baş. Temaşevanê hêja îro 16 me Adarê. Îro şîne şîna me Kurdan e, îro şîna Helepçe ye. Wekî dünya dizane hezar û sala 1988 di sala bi xûnmûn bi çekê kîmyavî baran ser bajarê Helepçê. Ev çekê ku nayê nedat naskirin û ev çekê ku bêdeng bû. Ev çekê ku bi ba belav diban û zindiyan dikuştan. Kuralê vê bajarî de zarok, jin, mêr dimiran. Bav dê ji bo ku zarokê xwe biparêzin bala dikirin hembêzê xwe lê dijî bê mirinê bê beq û bê mirinê bê bênav bê xuya bêçare bû. Zarok hembêza diya xwe de dikiran dayê bîna sêvan tê. Lê ev ne bîna sêvan bû, bîna mirinê bû. Ev mirinê ku xuya nedibû, ev mirinê ku bêdeng bû. Encamê vê karasetê de heta 5000 kes jiyana xwe dest da. 5000 kes mir, 10,000 kes jî birîndar bûn. Belê mijara me ev e. Li vê mijarê du mêvanê me henin. Wekî hûn dizanin carna em li du zaravê Kurdî em bername diweşînin. Îcar dîsa em bi du zaravê Kurdî ye Kurmanckî û Zazakî ye. Du mêvanê me yek jî civaknas siyasetmedar Mehmet Müfit e. Tu xêr hatî Mehmet. Nav xêrê bî kek Îlamî, nav xêrê bî. Spas. Spas dikim ji bo beşdariya we. Meyman mo bîn jî endamê meclîsê Partiya Welatparêzê Kurdistanî Mehmet Gül tu xêr ama. Fermendî weswar. Siva we ez pê seba beşdarê şima weswar bim. Kek Mehmet ez dixwazim yanê ji te dest pê bikim yanê ferq nake lê belê ez dixwazim bêjim îro şeşteyê me Adar e û dinya alem jî dizane ne em tenê dizane dinya alem ji ber ku kaşo bi çekê qedexekirin çekê qedexekirî li bombaran ser bajarê Helepçê ser Kurdan. Mala wî çi ye ji bo wê rojê tu çi dibêjî? Em wisa dest pê bikin. Belê. Spasiya te dikim kek Îlamî. Silav bo kek Mehmet jî silavê xwe ji bo te û ji bo temeşevanê te jî pêşkêş dikim. Îro wekî te got kek Îlamî 16 Adarê yanî 36 saliya salvegera jenosîda yanî komkujî em dibêjin bi Kurdî jenosîda Helepçê 16 Adar 1988 rejîma Baas Saddam Hussein qetliyamekî qetliyam na jenosîdekî mezin pêk anî. Ji bo ji bo min ew mîladê mîladekî tarîxî dîrokî di dîroka Kurdistan de ji bo miletê Kurd ji bo însanê hemû însaniyetê dünya mîladê dikî. Ew jenosîd berê ku Helepçe dest pê jenosîda Helepçe dest pê bike kek Îlamî. Şerê Îran û Iraq hebû. Di wî şerî de rejîma Saddam firsetekî ketibû destê wî li gelek gunda 100 kes li wî alî, 500 kes li filan heremî, 1000 kes nizanim li ku berî Helepçe bi gaz Kurda kuştibû. Gundî gundiyê Kurda kuştibû. Mesela bajêrekî wekî wekî Qelediza nêzîkî 100,000 nüfusê wî hebû. Min bi xwe sala sala 92 da min dît wê çaxê jî hîn mabû Saddam text kiribû. 4500 gundê Kurda Saddam nehiştibû. Tiştek li Kurdistan nehiştibû. Yani li ew çi dibêjin gund û bajêrê piçûk û wana hemû text kiribûn, xirab kiribû, tiştekî nehiştibû û digotin ordugah. Tiştê bajêrekî li deşta dewr û berê wî min bi xwe dît. Wekî mesela navê nêzîkî Ranya çar gund ew kê ye ordugah heye navê wî Çarqurne ye. Îro jî bûye Saddam dirust kiriye. Îro jî bûye wekî bajêrekî piçûk. Nêzîkî Ranyayê, nabeyna Silêmanî û Ranya belam nêzîkî Ranyayê bi xwe. Ew Saddam wan ordugaha dirust kiribû, yanî nefî kiribû, kes li gund neyiştibû. Gundê Kurdistan hemû çol bûbûn, vala bûbûn. Saddam dixwest ku Kurdistan vala bike. Kek bila ez dixwazim tiştek bêjim yani ji bo giranine. Ji we re digotan Enfal ne Enfal dest pê kirîbû yani. Enfal dest berî berî Helebçê. Belê belê. Berî Helebçe dest pê kiribû. Belê. Îja di şerê Îran û Iraq de ku yani gelekî ber bi xirabî diçû ew ew şerê Îran û Iraq teqrîben 200,000 kes li layê Iraqê û nêzîkî 2 milyon kes jî ji layê Îranê hatibûn kuştin. Yani şerekî gelek xirab bû, 8 sal berdewam bû. Îja hinek kes dibêjin ku netîce encama şerê Îran û Iraqê Helebçe. Belam ne rast e. Ne rast e. Na na belê. Berî berî Helebçe Enfal yanî jenosîd dijî Kurda dest pê kiribû. Berî Helebçe, gelek berî Helebçe dest pê kiribû. Û piştî Helebçe jî berdewam kir. Mesela piştî Helebçe li mintiqa Germiyan îro bi navê Enfal hatî naskirin, 182,000 Kurd li mintiqa Germiyan Kerkûk jî Kerkûk navenda Germiyan e, heremê Germiyan. Li wê derê jenosîdekî gelekî mezin hat kirin. Li Kerkûk û dewr û berê gund û qezayên Kerkûkê dibêjin Enfal nabeyna sala 88 û 89 di nava 9 mehî de 182,000 Kurd hatin enfalkirin, hatin jenosîdkirin, hatin kuştin. Yani ew kiryar dijî milletê Kurd bû. Saddam dixwest ku Kurda nehêle li Kurdistanê bir bikin nehêle. Enfal, jenosîd, komkujî yek silahekî çekekî mezin destê Saddam de bû. Belam Saddam bi çi dikir ew ya? Ne bi tenê bi çek dikir, îja bi gaz jî dikir. Ew gaza jî hemû van şerîkê mezinê dewletê Ewropî mesuliyeta wan gelekî di wê meselê de hene. Dewletê Ewropa, Almanya heye, Swîsra heye û nizanim Fransa heye û welatê din hene û ewan şerîkê wana çekê kîmyewî ku qedexey hatî qedexekirin bi qanûnê beynelmînelî bi qanûnê Koma Milletan yani Nations Unies dibêjin, Tirk dibêjin Birleşmiş Milletler bi wîya hatibû qedexekirin, bi qanûn hatiye qedexekirin. Belam dîsa jî han dewletê hanê ewan çek dan Saddam ji bo karanîna dijî Îran qaşogiravî. Belam Saddam çi kir? Dijî Kurda bi karanî. Xwest ku milletê Kurd nehêle, li Kurdistana Başûr nehêle, Kurd nemîne. Sebeb ew bû, komkujiya dijî Kurda sebeb ew bû ku Saddam dixwest ku ne bi tenê milletê Kurd bikuje, dixwest ku şerê çekdarî pêşmergayetî hebû li Başûr, bi wî şerê çekê kîmyavî dixwest ku şerê neteweyiya milletê Kurd jî nemîne, ew jî dixwest. Yani bi her du halî jî dixwest ku Kurd li Başûrê Kurdistan nemîne, hemû bibe erd erdê Iraqê. Yani çi bêjin dagirkeriya xwe bi komkujî li Kurdistan pêk bîne, belam bê Kurda. Kurd Belê. Belê. A jenosîdê belê. Belê ez dîsa pirsa min ji te re ez vegerim Mehmet Gül, birêz Mehmet Gül. Birêz Mehmet ez wata tu re şeş bike yani mesela ew 36 aşma Mardo yani dünya ale bek zanano ke na roje roje Helebçe ya yani tenya ma nêzanenime yani pêro digerê dewletî zanenê. La xebê kesî niyo yani ma vajime ke her kes zaneno xebê kesî niyo. Seke Mehmetî va ke no çekî kîmyewî tenya karê Saddamî nêbî ê dewletanê bînan jî Almanya tabî name jî va înan jî mesela piya her kes çiyê do jî yani çi zana. Ez kilma to ra vajî yani manê na roje çik o? Gorê to manê eke va 16 asma ma de Helebçe çi êno vîra to? Yani manê xo çik o? Yani wexto ke asma sesê Adarê va ke çi yeno ra ma vîr ya. Ewro ma Kürt kavde na. Qirkerdena Halepçe yad kerde. Ma belgesel sê kerd, xeyrê keski ameybi, ma pêro ameyme têhet, Kurd. Ma piya belgesel seyr kerd. Halepçe çik a, çi niya, qey ame werte, ma sereyî de tene qesey kerd. Ta kes o waxt çi diyo, çi nêdiyo qalê ey kerd. Mehmet qal kerd yani Halepçe katliamı ya da qırkerdena Halepçe ya ki tertele Halepçe. Şartê harbê Iraq û İran de ame werte. O waxt nika ta xort nîno ra yeno vîr ama ma rind fam keme, yeno ra ma vîr. Tabii. 36 seri derbaz bi. Harbê İran Irak zof ewko, zof mühim harbo. Na harb ama çıke bi mare bi onca yani. Rast, rast. Yani yine dane pêro ama waxto ke sar ma haqa xo waste, yani tenehên fırsat kot destê ma, yine harb marb ca verdene ma qır kerd. Şehef keniyor. Ma bile lingaza şolma yani. Yani evru ki heniyo. Yani evru nika Türkiye vana ke Suriye nişkina wayirê Rojava bikero. Ez uza wayirin uzay ke. İran vano ke Irak de kes çino uza işte Kırd nika devlet ava kene vano Kars ez ey ew ken wayire Irak'ı ken falan. O waxt ki harbê İran Irak de dina pê Saddam dedi. Amerika, Avrupa, hatta Rusya ki hem diyor Mehmet Yönaratövi, Yönaratövi. Yani Saddam hem MiG gureteni yani tayyarı harp MiG Rusya'ya gureteni, Sovyet'e gureteni hem ki na işte Amerika'ya işte tank gureteni, tank her şey gureteni yani. Yani böyle Tina pe Saddam da vatene ki na Saddam alavinde na Hümeyni demdo. Çi ne bi? Evet. Şimdi işte na herbde vakti ki na herb kede aveşi Saddam tene kot bin yani gra gra harpler kerdini. O vakt ki Halepçe'de idare kot destema. Yani Kürt kendi gra gra xo ve xo idare kerdi. Halepçe'de çüvene amindeydi. Su belgeselde Talabani vano ki vakti ki Saddam kot destema vejiya mahkeme hakkı idam da mi idam ey imza nikerd. Çünkü ez nuvazen yani ez keş ra seva keş idam nuvazen ama Saddam seker Saddam vastene ke ez na Kırdu pak kerim itara yani koki naynu vejine. Enfal heniyor ya makale enfal kerd enfal xora mana enfal herbu ganimeti herbu. Rast. Ah yani ganimetu. Ganimet. Vaxt sare Kırdu vaxt ortera dert ve domonune malıyını malkiyinu her şey buret. Her şey buret na Halepçeki iye ke hem tede hani var yani hem tede yani fırsat kod dest xo idare bikere Saddam qet tereddüt nikerd kimyasal eseriyinu evna kimyasal Kürt tede qır kerd. Ses hazar kes merd dest de hazar kes bir dirvetin iye ke bir dirvetin evru domone inu ne beni yani ta xeyle inu domon ne beni hani kerde huskvane ya hona xeyle inu zedetiya inu niveşi yani cigerura niveşi tsımura niveşi nişkine nefes bijeri yani yine mağrur ta inu de qeseker de gelse de bana ama keske o vakt demedi yani ma o vakt xele şey mi ama mare her roz mare merdena. Rast. Hadi ma hal niyo var. Nika o vakt ta sare Kürdi bir dirvetin ame Türkiye ta berd İran ama dinara na işte milleto savacım Birleşmiş Milletler'le veng dimeciyeni Avrupa'yla veng dimeciyeni Sovyetlerle veng dimeciyeni dina biye ve kar biye ve lal ne hesne ne qese kerd. O vakt ma Antep devime İlami. Evet. Antep de ma vake ke ya ma çiyo hene bikerime ke ma veze mahkeme, mahkeme de ma qesey bikeme, dina vengê na vengê starê ma bihesno. Yani vaze ke işte Pardon. Böyle. Ma ey dinarê bila kerime. Ma İran, Irak, Suriye, Türkiye. Na devletu ra ma dilekçe da. Kam bi o zaman to zona? Yani kam bini na dilekçe imza kerd? Ma bime, Sima vi, Mehmet, işte Rızgari vi, hire hareketi, hire rexistini Kurdistan. Bir bin ki vi yine imza nede ama ta sarı bin de ma vat Türk solu her hareketle bir hire kes ama ilema. Ev ma imza kerd. Ma dilekçe. Ma dilekçe de na Kenan Evren hakama de dava kerdera. Bakın yine mira hakaret keni. Gerek isma ne nayinu veze mahkeme işte ne nayinu mahkum bike. Mahkeme seker tuzona. Hani var ya nika ke çiyo hen ma nika bikerime hemen vani nayinu bikse falan filan. O vakit mahkeme var ki yani honda bakılı yani devletsi ki ma o zaman mısnayım. De yine var ki yani mara savunma vast ya da ki mana savunma xode niyeti ma awo ki mana Halepçe qırkerdena Halepçe bila kerime dina hayig bu. Bir de ben şöyle bu herkes ben şunu. Herkes bir ma mahkeme niyada ki ma hin niyeti ma o var ki çiyo ki naynu kerdo kusur musur çino. Soruşturmaya gerek yoktur takipsizlik kararı ver. Ne böyle? Mahkeme. Beyci sekerdi ama. Beyci ki zur referandum bir. Az seva referandum. Herhalde da devre Ecevit vatine ki işte siyaset bir kere bir kere. Mehmet Famke ne diyor? Ya Mehmet Taççı Famke yani. Mehmet tene tene Famke. O vakti referandumde kam ki a dilekçe da şeştu du kes na cezaevinde maguriyet mi hani var ya mahin kuyayı mı ki? Yani mi ömrü xodu şuyor de hani qeni diye ya. Yani ma zof damarı ya. Yani vakti o de mahkemede doğanı kerdi ama devlet de çiyor hani ya peyci ma maf kerdi yani. Cezaevinde na Antep özel kitle. Ma maf kerdi. O vakit çiyor bin bir kek ilhami. Tika kes nişiyeni Kurdistan yani cevap o kimyasal esto kes niverden işte uza. Rastı. Ev bikero nu sene gazo nu sene zeyiro na kırt zır kırt niverden kes şero. Daha sonra tepiya İngiltere'de Science bu kovara Science esta bilimsel kovarı Science. Yine ra ta millet şi uza uzara zu lekolin kardı are kerdi tukotsiniko. De tane gaz tespit kerdi. Ju hardal bi. He. Sarin bi. Sarin u hardal na zehir Saddam Almanya u Hollanda'ra guret. Yani Almanya ve Hollanda na gaz ev keno ara ano hep Saddam gaz yine dayve Saddam. Bezirganiye kerdi yani roto yani. Tabii yani devleti Avrupa ki Amerika ki Rusya ki kede dina ya kede dina o vakt düste made kero lalbi. Filistin nişki hevi tuzana. Yani vakti o saramahin qırker Filistin'i bayram kerdi. Heh. Qırkerden ke çü nyaniye vi yani zof tarih made Mehmet ki bak ama zof mühim bi de sar tepiye seker de sar tepiye ki Bush vakı Saddam Kürt qır kerdi ez Saddam ortara dango hen kerd des Nevavi Hire de 93'te değil mi Mehmet ilk müdahale. Nevavi Hire de navaki Amerika vakı tukay kırdı qırkana navaki Saddam kerd dismede xo. Böylecik işte hirsu heşt paralel hirsu heşt tepiye niverda Saddam vejiyor zor. Avra tepiye ki avru işte başurde devleta Kırdı esta na se ev ke saya Halepçe'de. Yani Konya'yı Ma çerek kasetu qeriya. Honda nika Honda vajin. Evet, nika tabii zapşi ero ser qas kerder ez alır Mehmet zere peşkeri kek kadar sıkıldım ser tarafı fırsat. Dema ku Helepçe çêbû, qirkirina komkujiya Helepçe çêbû, ez wê rojê li dinyayê em dinirin, ez nebêjim te re bipirsin kîjan dewlet helwesta wan çi bû, lê tiştekî du tişt balkêş bû. Ez wara ez dixwazim bi xwe bibêjim yanê bibêjim yanê nîşan bidim. Yekî helwesta Yaser Arafat a du jî helwesta civînekî du roj şiva piştî komkujî Helepçî de civînekî civînê welatê Îslamê yekbûyî welatê Îslamê çêbû. Li wir de jî qet tiştek negotin negotin. Yaser Arafat bi xwe jî yani li cem Saddam Hüseyin wî wê parast go Kurd go hebû were bê kuştin ew zarokê şeytan in. Ew Yaser Arafetê ku me salan bi salan me piştgiriya wan kir em çin li wir şehîd bûn wê me wê me re digotan. Ev du tişt balkêş bû. Ev welatê din digel dewletê din helwesta wan çi bû? Ez te re dixwazim bipirsim. Yani çi bû? Kê me re kê çi got? Kê çi negot? Kerem ke. Tu zanî ew kerasata yani trajediya Helepçe de em bi xwe Kurdê me dengê me zêde tune bû ewa yek. A du da welatê beynelmînel welatê Ewropî û Amerîka û welatê tir ewan hemû şirîgayetî li gel Seddam dikirin. Dijî Îran şirîgê Seddam şirîgê Seddam bûn. Di şerê Îran û Iraq de alîkariya Seddam kirin. Dixwestin ku Îran zayîf bibe, rejîma Molla têk biçe. Lê mixabin wisa nebû, wisa nebû. Lê di vê prosesê de, di vê prosesê de, pêjavoyê de tiştê gelekî balkêşe bû. Mesela te behsa ew ê kir. Te behsa konferansa welatên Ereb û Îslamiya kir. Bêdeng ne bi tenê bêdeng man, ji Saddam ditirsiyan, gelek ji Saddam ditirsiyan, hîç ew nekirin, neanîn rojevê û li ser wê jî gotinekî negotin. Mehkûm ne bi tenê mehkûm kirin, hinekî wana piştewanî piştgiriya Saddam kirin. Îja Yaser Arafat, Yaser Arafat ne bi tenê dijî Kurda bû, eskerê wan, eskerê Ferê ewana bi Saddam re bizabit di enfala Kurd dijî Kurda, yanê jenosîda dijî Kurda şer kirin. Xwîna Kurda destê wan de heye, destê Fîlîstîniya de. Wî wextî hebû. Ewan alîkariya ne bi tenê alîkariya Saddam dikirin, bes xwîna wana, xwîna Kurda destê wan de bû. Rast e. Kurda dijî peşmerge ewana bi eskerê Saddam re şer kirin li Kurdistan. Îro jî yanî wî wextî jî hinek Kurdê me yanî wekî mesela PKK yan wekî çepê din ya îro jî heta îro jî piştgiriya ewa dikin. Eybekî mezin, şermekî mezin piştgiriya Fîlîstîniya dikin. Piştgiriya Hamasê dikin. Yanî ewan ewan ne bi tenê nasyonalîst in. Yani em dikarin bê minnet qise bikin ku hizb û de yani partiyên siyasiyên çekdarê siyasiyê terorîst in. Ew kin krîmînel in. Kîjan ewa hizbekî partiyekî siyasiyê Filîstînî heye ku krîmînal nebe. Belê. Dikare bêje ku krîmînal nîne. Îro jî wisa nin, do jî wisa bûn, îro jî wisa ye. Îja di vê meselê de em bi xwe bêdeng man, Kurdê Başûr bi taybetî Kurdê Bakur, ême li Ewropa gelek bûn, ew wextî li Ewropa Kurd hebûn, tu bi xwe jî dizanî gelekî aktîv bûn, lê mixabin dengê Kurda derneket. Derneket û me yanî çi dibêjin rêya giştî ya enternasyonalî bo daw û doza xwe nekişand. Me tesîr li ser nekir. Heta hinek kes hebûn partî û yekîtî peşmerge wê wextî bereyê Kurdistanê bû. Bereyê Kurdistan 87 de li Kurdistana Başûr dirust bû. Hemû partiyên Kurdistanî peşmergê wan di wî bere yanê cepheyê Kurdistanî de bûn. Ew ce gelek kes min bi xwe dît û bi wan re jî min munaqeşe kirî. Çi Kurdê Bakur bin, çi Kurdê Başûr bin, wana bereyê Kurdistan sûcdar dikirin. Digotin eger Helepçe qewimiyê sebebê wî Kurd in, şerê pêşmergayetî ye. Na, ewan rast nabêjin, nedigotin. Rast nedigotin. Îro jî gelek kes heye ku hîn jî ku behsa Helepçe dikin, Kurdê me sûcdar dikin. Kurdê me sûcdar dikin. Ew xeletîkî gelekî mezin e, tiştekî rast nîne, dîrokekî di dîrokê de tiştê yanî reşkerî mesûliyeta Saddam dikin ser ustiyê Kurda, Kurda bi xwe sûcdar dikin, reşkirina dîroka Kurdistanî ye. Ji ber wê, ji ber wî lazim e em bizanibin ku wêrankirina Kurdistan berî Helepçe dest pê kiribû. Belê. Ew 4500 gund berî Helepçe dest pê kiribû. Enfal li Germiyan dest pê kiribû wê çaxê. Berî Helepçe. Belê. Saddam wisa kir ku nedixwest bi tenê Kurda li wê derê bişkêne, bes piştî Helepçe dixwest ku berdewam bike ku Kurd nemîne. Hemû daw û doza Saddam rejîma Baas ev bû kek Îlamî. Lê Ewropî jî bêdeng man, bi navê însaniyetê bi deng man. Çunke Helepçe û Enfal dijî Kurda ew sûcekî beynenmînelî dijî însaniyetê ye. Qanûnî hatiye qedexekirin. Yekîtiya Miletan yanî Nations Unies belê bi qanûnî hatiye qedexekirin. Lê belam Kurdê me mixabin piştî 2003 jî piştî ku Federasyona Kurdistan li Başûr çêbû Kurdê me waz lê dan yanî dest jê berdan. Nexwestin ku Helepçe wekî ku yanî kar nekirin, îş nekirin, hewl nedan ku Helepçe wekî jenosîd dijî Kurda yan Enfal wekî jenosîd dijî Kurda hatiye pêkkirin û Iraq wekî milet, miletê Ereb mehkûm bikin, mesûliyeta wan jî bikin nav, ne bi tenê rejîma Saddam, ne bi tenê, belam rast e ku mesûliyeta yekemîn Saddam e, lê miletê Ereb jî, ewan jî mesûliyeta wan nav de bû, lê lazim e bihata qede, bihata ewkirin, yanî bihata qebûlkirin bi qanûnên enternasyonalî, belam nebû. Îro jî wisa yî. Îro jî bizabit Kurdê me yê Başûr li ser Enfal kar nakin. Naxwazin ku bikeve dîroka dîroka miletan, bikeve nav dîrokê wekî jenosîd. Na em nekar em nikarin bêjin naxwazin lê ev hinekî giran e ev hinekî tiştekî giran e. Na nakin îş nakin. Heta niha min yek hewldanê wana Ez li şehrê ez li bajêrê Cenevre dijîm. Ez dizanim çi diqewime teqrîben li vê derê li Nations Unies yanî Koma Yekîtiya Mileta. Heta îro Kurdê Başûr el dosya çê nekirine pêşkêşî Yekîtiya Miletê Kurd nekirine. Yanî ew kêmasiya wan e. Ez rixneyî wana dikim bêguman. Ez dijî wana na ninim bêguman piştewaniya wan jî dikim. Lê ev kêmasî heye kek Îlamî. Lazim e jenosîda Helepçe û Enfal wekî li Nations Unies mesela wekî Êzîdiya di 2014 DAIŞ Îslamiyê Erebî dijî Êzîdiyê me jenosîd kirin. 2021 2021 Nations Unies yanî Yekîtiya Mileta wekî jenosîd hat qebûlkirin. Dewletê Ewropa, Almanya û Îngiltere û Fransa û Îswîçre û nizanim kî û vana wekî jenosîda dijî Êzîdiya qebûl kirin. Lê mesela mesela Helepçe ji mesela jenosîda Êzîdiya xirabtir bû. 1182 kes di Enfal de hatibûn kuştin. Bes wekî jenosîd hatî naskirin. Ji ber ku Kurdê me îşê xwe nekirine. Îşê xwe nekirine kek Îlamî. Kek min ez belê belê ez dixwazim dîsa dîsa vedigerim ser pirsa min şey ez dixwazim kek Mehmet Gül re bipirsim. Lê kevasiya me ev e rast ev kevasiya ne tenê Bakur Başûr e Bakur de jî ye. Mehmet mesela Mehmet dibe ke yani komkujiyê qirkerdana Helepçeyê ma yani Kurdî bi taybetî Kurdê Başûrî rind vengê xo nêvetin mavênê mîyanê dewletan de rind nîyame naskerdene. Yani ma kemî mendê yani zaf zaf nêxebetîyay. Ez zî vana ke tenya uca nê pêro welat yani parçeyê bînan de zî mesela Vakur de zî zaf jenosîd bî. Tabii yani kemasiya ma pêrune o. Yani ma İtalya nêşkime ma vengê xo ma miyanê dewletan de ma rind nêvet. Ti vana çi gore to. Ege kemasiye esta çiko mana kemasiye xo se gereke meydanda berz kene yani gereke. Nika yani vatena Memed xeyle rasta. Ama heto bin ra ki çiyo niyane esto ke niyade ewro İsrail Gazze de sekeno. Vengê dine nêvejino, heniyo? Qey yani Hamas Mamas zühet ra Hamas tamam vere to anlamam ama heto bin ra ki cini, domon, camerd falan têdine yani 30 hezar kes hata nika amo merdene. Amerika vana ke ez lê Netanyahu dero. Devleti Avrupa'yı vane ke ma işte ev ki İsrail mühim, güvenlik İsrail mühim. Yani 30 hezar kes merdo, ina ra toane vane hatta nika ki ta eve yani vesaniye ra qır beni, vesaniye ra yeni merdene. Onca ki vengi devletu nevejin. Qey Vengi kamı devletan? Amerika yani Ha, evet. Yani ilk olarak pişt yani İsrail yani. Yani demek ki ta vaxt esto ke tu sekena bikeri vengê tu nivejin. O vaxt ki devleti dina le Saddam debi. Karê yuni Saddam debi. Yine vasene ke Saddam İran'da ev bikero, Molla rejimi demdu. Saddam sekerdene bikere vengê yuni nivejiye. Saddam yine lozum viye. Ma o vaxt Mehmet Raşt vanu yani vengê ma jiyede nivejiyayı ma zara de zara de ma sekerdonca vengê ma nivejiya. İyi ke tebere amey ta amey Türkiye yani Kurdistan Bakur, amey Kurdistan Bakur de men. Sare ma nişkiya wayirina inu bikeru. Yani vengê ma o het ram nivejiya. Vengê ma o ke tene vejiya devletu vengê ma nehesna. Nehesnayina sebebi nehesnayina inu Saddam şiriki Saddam bi. Saddam'la ortağın kerdi. Zoka vengê ma nehesna. Ama pöycü nika gira gira Mehmet vat ke na işit ke qole sere ez diyor nika herkes vano ki nu soykırımı nu jenosidi var. Qevul ke. Ama onca ki onca Mehmet Rasyanı Kir evru bile nişkini haqa xu biparêze. Yani nika kamij aqıl de esto ke kamij defterde nüsneno ke devleta Kırd nişkini devleti ava bikere. Zona xu qesey bikere. Welatê xo de xo idare bikere. Nu kamij kitab de yeno nüsnayış. Çün yani esto çün çino. Ama onca ki ma na mesele de na sewa haqa xu nişkime xo biparêze. Nişkime tevera Amerika'da, Avrupa'da dina de vengê xu berz kere. Yani sima te de Avrupa deri. Avrupa'da son rexistine ma este ke sewa ma tedine biguri. Yani çün yani esto çino. Gereke milletê Kurd Yani derak diplomasi de tıvanı yani diplomasiye de yani. Kabahat ma jedero, evrki jedero yani. Bijevki jedevi, evrki jedero. Gereke ma sewa haqa xu yani siyaset zühet biminno. Yani mesela sewa iktidar tamam ma siyaset bikirme ama hak çiyo hene niyo. Sewa hak siyaset nibeno. Sewa hak gereke ma tebe piya bime tehet na haqa xu piya buwajime. Yani vajime ki ya ma qey zona ma qey qede xu zona ma qey sima yasak et. Evrim mektebe de ma qey yani zona ma çino ki ma zona xu binivişime buwanime. Sima qey niverdana ma zona xu buwanime. Qey sima niverdana ki ma memleketi xo de xo ve xo idare bikerim. Ma şikime xo ve xo idare bikerime. Yani vatene Kırd nişkine devlet ava bikere anika başvurda esta heni başvurda devlet esta Kırd xo ve xo idare kene. Yani heni anika idare kene keması esti tabi ama Hükümet esto, parlamento esto tabii. Karşısında bir ma darın idare kene. Hak ama ava ma şikime ke yani vakto ke ma tedami mi tehet evru sereki PVK ki var ke kemasi ama sıka kemasi ama ava ke ma nişkime beme tehet piya kar bikerim. Yani çiyo de mühim zövne çino ke ma beme tehet ma beme piya bigurim. En muhim sewa Kurdu çiyo ke muhim esto u ki nao. Nara tepia, yani Enfal de, Dêsım de, Zilan de, Qoçgiri de, anıka Necdi de, işte Halepçe ya da hatta yok da Rojava de, yani na Necdi de yani na Afrin de sekerd yani itara kotsi heto bin ra vejiyay. Millet nika koti Afrin de kesmez. Kesmez. Şeref geldi. Tare Kırd Rojava ra vet ter tever çorsey ponsey hazar Kırd nika tevera. Vengê keş onca niveciya, qey nivecino? Çünkü wazene ke heto cer işte Amerika u Avrupa bu, heto zordaki Türkiye bir uza bin. Welatê ma, ortada welatê ma son. İşte gerek ke yani vakto ke Rojava'da, vakto ke Başur'da yok, vakto ke Rojhilat'ta, vakto ke Bakur'da toa veciye gerek ke ma tede piya wayiri ey bijvejin. Vajime ke ita welatê ma, welatê ma de ke zu mesele esto, ma şikime ey xo be xo derbas bikere. Yani qe haqa kes çino ke bêro welatê ma de, yani bêro çê ma de, zarı çê ma de ma idare bikere. Ma xo be xo şikime idare bikere. Gerek ke nara tepiya Kırd tede piya. Yani Başuro, Rojhilato, Rojavao, Bakuro tede piya. İta welatê ma u welatê Kırduno gerek ke ni tede eve sewa haqa xo bêrê têhet piya bigurî. Zovina çare çino yani. Ve var be ez on lira perşembe sonra sandıra gerek e bir kere pers kere. Ez onlara Mehmet lira pers kere. Çek Mehmet Mehmet Gül li ser ve mijar ile tişt gelek kirin go yani. Go kemasiya me evet nizam yani bahse kemasiya me kir. Ve kedinci go yani hemen ki bejandi heye yani devlet li gor bejandi xwe helwesta xwe nîşan dide. Ev jî rast e. Lê îro mesela ku em bêjin di şerê İsrail û Hamasê de Amerika û Ewropa yani hinekî eşkera piştgiriya İsrailê dikin. Yani wê demê dema Helebçe de got pejandê wan û Hüseyin Saddam Hüseyin hebû ji bo wê dengê xwe nekirin yani ev jî rast e yani ev jî rast e. Dawiya her kes her welat her devlet bejandê xwe diparêze. Lê îro mesela em dilerin ev welatê ji bo yani numune dedim şerê İsrail û Hamasê de hinek welatekî Ewropayê Afrika ew kijan welat bû? Yani Afrika Belê ev welat mesela ji bo doz vekir ji bo İsrailê got ew belê bu böyle. Türkiye jî pişta wî. Yani Türkiye jî bo rast e İsrail ev jî kujer e nizam ev jî yani jenosîd çêdike. Yani ev berin nikare bikine bikere bigire ez nizanim. Yani mesela Türkiye bu xwe çend cara jenosîd kiriye. Yani ev jî pê aqlê me lîstik e yani ez wisa dibînim. Yani tu hem me bikuje dîroka te dîroka jenosîdê be tu me bikuje hem jî her kesê din re bêje tu jenosîd çêdikî. Li vir de dîsa çawa ku me ku kebasiya me heye yani kebasî. Kebasî yani her kes viya dibêje tiştek xweş bû lê nebes e. Yani mesela dema Helebçê li Ewropayê hinek protesto bû şermezarî kir ev jî hebû yani ez jî şahidim bütün hûn şahidim lê nebes bû. Yani warê diplomasiyê re kemasiye yani em diqirin şermezar dikin terê mala xwe rû dinin. Evet yani bu dime êvar em terê mala xwe rû dinin. Lê namîne yani her kes xwe bir dike carekî din heta carekî din. Kemasiya wê ez bin diplomasiye. Tu dibê çi yani heta ke diplomasî nebe yani ya tu diqirî tu diwesî terê mala xwe rû dinî yani her kesî terê mala xwe rû dinî. Mesela ji xwe ev karê diplomasiye ne karê tenê meşandine û tenê şermezar kirine. Ev jî muhim e ev ne bi tenê bes e. Tu dibê çi? Ya gotina te yê ez digel gotina kek Mehmet'im jî yani teşhirkirin tiştekî pêwîst e lazim e rojane lazim e em rêya giştî bikişînin ser bala wan yani nêrîna wana bikişînin ser. Zulm û zordarî ku li me tê kirin bo teşhîrkirin baş e. Feqet tiştê muhîm ew e ku wekî tu dibêjî dîplomasî. Ême di destpêkê de ew problematîka me heyî. Di destpêkê de heye. Em nikarî 100 sal e me nikaribû, heta îro jî em nikarin dîplomasîkî xurt dirust bikin. Dîplomasîkî organîze, bi hêz bînin holê ku bikarbin ji bo daw û doza Kurdistan kar bikin. Îro jî nîne. İmkaniyetê me tune, belê heye. Li Başûrê Kurdistan mesela nîv dewlet heye. Wekî teqrîben wekî dewletekî otonom, wekî nêzîkî konfederasyon, yani bi hêz, bi imkaniyet, pere û pûl gelekî pirin, feqet tu temaşe dikî diplomasiya wan yani gelekî zayıf e. Mesela wexta piştî 2005, wexta ku çi dibêjin destûra esasiya Iraqî ku dirust bû, ku Kurdistan bi resmî beynelmînelî, bi internasyonalî bû şirîgê dewleta Iraq, imkaniyetekî gelek mezin hat holê ku Kurdê Başûr bikarbin di riya dîplomasî da li hundirê Iraqê û di riya dîplomasî li di Yekîtiya Milletan da bikarbana rejîma Saddam mehkûm bikirana ji bo sedema jenosîd. Fakat nekirin, îro jî nehatî kirin. Yani ew dîplomasî, karê dîplomasî hîn jî kêmasîkî mezin têdaye. Mesela misalekî bêjim te kek Îlamî. Li Yekîtiya Milletan, yani Nations Unies, Birleşmiş Milletler, yek mümesîlê hikûmeta federala Kurdistan nîne. Bo nîne yani. Çima? Em dikarin, ew bi xwe dikarin hewl bidin, dikarin kar bikin li ser, kargerî bikin li ser ku bikarbin bi resmî wekî FÖKÖ, yani çawa mesela temsilê wan hebû, piştî jî niha bi nîv resmî li koma milletan, Yekîtiya Milletan mümesîlê wan heye. Kurdistan jî bi vî şiklî dikare, tu qanûn, tu asteng nîne li pêşiya wî, dikare temsîlekî veke, fakat nekirin. Çima nekirin? Mesela Saddam wexta ku hat îdamkirin, li ser kîjan sedemî hat îdamkirin? Li başûrê Iraqê çend gundê Şiiya dijî wana jenosîd kiribû, komkujî kiribûn, qir kiribûn. Dijî wan li ew mehkeme hat îdam bo wî sebebî. Halbuki Halepçe berî wê meselê bû. Halbuki mesela Enfal hebû. Lazim Saddam wekî misal ji bo mesela Halepçe, ji bo mesela Enfala Germiyan bihata dardakirin. Bihata dardakirin. Û ew mesele jî Kurdê Başûr lazim e bianiyana Yekîtiya Milletan, Nations Unies, ku bikarbana qirarekî derbixistana li ser meselê zurufê trajediya Kurdistan, ku dewletê din jî nikarîbûn wê wextê ew qas zulm li me çê bike. Ez misalekî bidime te kek Îlamî. Çend roj berê, 2 hefte berê, ha? Dewleta İsviçre dijî Başar el-Assad û ekîba wî, mamê wî mehkeme vekirin. Ha, dan mehkeme. Çima? Çünkü Suriye, Erebê Suriye li vê derê li Swîs kar dikirin. Tanzimatê wan heyî. Karê diplomasî kirin. Bi salan 1014 daw vekirine, yani müracaat kirine 1014. Belam wisa bi 10 sal kar kirin, iş kirin, çi bû bi sebir, netice çi encamda mamê wî Rifat El-Assad ji bo 1982 qirkirina Hama, şehrê Hama ku dijî İslamiya qirkirin çêkirbûn, qetlîam kiribûn, ji bo wî sebebî derheqê wî da mehkeme vekirin. Yani devleta İsviçre bi xwe. Devleta İsviçre rê vekir, wezîrî edalet rê vekir da mehkeme. Niha mehkeme heye. Fakat mesele çi temaşe ki Suriye, Erebê Suriye ew ê opozisyonê da muxalefet ewana 10 sal kar kirin, îş kirin li ser. Çi bûn encam, çi encam da temaşe ke. Îro danin mehkeme. Mesulê ême Kurdê Bakur mesela, Kurdê Bakur mesela ew ê çêbû, newsa çend sal berê 2015 mesela Xendeqa çêbû. Dewleta Tirk bi xwe got ji 10,000 kesî zêdetir Kurd hatin kuştin. 1,062,000 kes na bibure milyon û ku 602,000 Kurd mala wan xira bû li 13 bajarê Kurdistan. Qetliyamekî mezin çêbû. Ha? Yani çi dibêjin ji çi dibêjin yani ji göç yani wekî dibêjin Tirkiye ji welatê xwe dûr xistin mal nema wêran bû ku 13,000 13 bibure 13 bajarê Kurdistan. Kurdê me yê Bakur çi kirin? Heta îro Türk ew qas belgename heye mesulê dewletê Tirk bi xwe bi devê xwe dibêjin ku gelek belgename bi nivîsandin jî heye dibêjin me filan tiştî kiriye bêvan tiştî kiriye me filan qetliyam nizanim çawa kiriye. Dîsa jî Kurdê me ê me em bi xwe ez û tu û Kek Mihemed û xelkê din me tiştekî nekiriye. Em bê tanzîmatin wekî Başûrê Kurdistan. Li Başûrê Kurdistan lazim e ku dewleta Iraq bihata mehkûmkirin li ser mesela jenosîd. Bihata mehkûmkirin ku welatê din li ser me bibe egzam misalekî li ser me jenosîd çê nekin, qirkirina me nekin. Fakat mixabin em dûrî wan tiştan in. Tê girêdayî mesela suala te. Diplomasiya me tune. Lazim em qebûl bikin vî tiştî. Em rexneyî xwe bikin. Wisa berdewam nabe. Milletê nikare tehemula van tişta bike. Yek qetliyam, du qetliyam, yek jenosîd, du yani çê nabe. Dîroka me hemû girêdayî qetliyam û jenosîda ye. Ew trajediya milletê Kurd e. Dibe ku em hişyar bin, em rabin, dest bavêjin van îş û karê xwe, xwe tanzîm bikin, xwe ji van kêmasî û kem û koriya xwe xwe rizgar bikin, necat bikin ku bikarbin tiştekî îş û karekî dîplomasî li diaspora durust bikin ku dijminê me nefesekî bi rehet nefes wer negirin. Wekî mesela apê avîtî heştê û nizam çend salî yê fakat dane mehkeme û qirara ew ê hat ew ê derbixin dijî wê girtinê sicin kirinê û ew ê mehkûm bikin. Ê me jî lazim bin. Çima dijî dewletê mesulê dewletê Tirk em tişta nakin? Çima em tiştekî nakin? Ew qas belgename heye Kurdê Bakur çi dikin mesela? Ha? Belê. Yani ew rast e, rast e. Gelek spas yani te rast yani gelek tiştek kirin got yani ev kemasiya me te nîşan da û wekî din jî bera çi pêwîst e te behsa wê kir. Her kesî dizane lê dizaneyê tiştek xweş e lê eger ku çê nebû vala dimîne. Mesela ev e ez dîsa Mehmet re bipirsim, Mehmet Gül re bipirsim. Mehmet Gül yani herkes dizane û baba xwe dizane neke kemasiya ma diplomasiya ma şîna mesela ra pêle qalê hendekan kerd, hendekî yani devleta Tirkî ma wêran kerd. Yani 10,000 kes ame kuştene milyon ra zêde millet koçberiye kerde çi zane İstanbul, İzmir, welatani biraz. Yani o diyor mesela berbe devleta Tirkî çiye de yani zerar çiye de babacıme ne? Hala bako bako kesi kes yani xovira kes şi yani ma xovira kes şi. Lika tabi makine pırı bir yana tela çiyo ke zeraro kemasiya ma tenya kalkedara ra tepya dot beno ke tay kesi nevazeli. Yani be devlete, tenya devlete bakune, be devlete iyi ke ve devlete hemkariye keri iyice nevazeli. Mesela ez bazar numune bideyim. Numune Leyla Zara'yı. Leyla Zara saba ke son word ne da eno virajıma parlamentoda kev tepis çiye de herim bir popüler vejia vakti ke vejia şi Brüksel inat davet geldi. Yani parlamento Brüksel davet geldi. Herkes vatı yani öbür hoca baba çıkasken muhakkak inat ters geldi. Leyla Zara'ya tersa kurdan. Leyla Zara hoca da çı mesela rojama Leyla Zara pers geldi persa kurdan çıkış ma e rojek e bir ke bir. Tu seba nê bîyeran vana çi? Persa kurdan çik o? Dewleta Tirkî ser qaytê na mesele keno. Leyla Zana va çi? Va na mesela ma wa, mîyanê ma de ra kes qaçê ci mekero. Ê nika yanî bî çi? Yanî bî çi? Ma kamî rê lom bikime? Yanî ma bi xo kenime. Nika no vate vateyê zaf xirab o. No qalê Leyla Zana nîyo. Çike tenya Vallahi billahi ê tay rojama xo be xo va ya eke no kar karê şima miyanê şima de canê şima cehennem. Şori koti bi sekeri bikeri. Kesî Leyla Zana ra nêva ya tu qey niye vana. Xora no karê dewleta Tirk dewleta Tirk vana na mesela ma yani ma birayê jümini me ma benime jümini ra hêrs benime. Nika karê ma niyar eğer ke vengê ma û diplomasî bibiyene Leyla Zana herî qesî nekerdêne. Ama çino Leyla Zana qesî ke ha Leyla Zana xo bi tenya va nê ma zanime Leyla Zana kam vato niya vace Leyla Zana ba Leyla Zana xo tenya neşkina çê vace ewro ci neşkina bi zêr neşkina. İtalya ma tenya dewlete verenime la iye ke eve dewlete hemkariye kenê ma gerek îna jî bivenime. Ma ke îna dî karê ma tayra beno zelal. O waxt ma çi kerime çi nêkerime quweta ma çika o waxt tay beno zelal. Ti vana çi? Nika waxto ke Halepçe de qırkerdene biye, millet ame Bakur, ame hetê ma. Numune da, yani jü numune da, ha, kerem ke. Yani. Ame u het, na u waxt Mehmet Şener hona wes bi. Mehmet Şener sekreterê PKK'yi bi u waxt. Yani Öcalan başkan bi ama parti destî de nêbi Mehmet Şener bibi mordemo sifteyin yani. Onda etkin bi Mehmet Şener. Waxto ke bi cêya vake ke milletê ma verê ma de niya remenê qe kes wayirina inu nikerdêne. Ma vake ke ya wayirina milletê xo bikerime. Ama emir ame ke ma ra vake çekunê yinu bijêre, qars mebi, sonê kot va şêre. Rast, rast, rast. Nika yi amey na binê telu de, na dikenê telvani ya binê telu de sewa non yani ta merd, ta ki ame na het, yê ke amey na het Nusaybin de mend, Kızıltepe de mend ama ma qey kes wayirina inu nikerd. Yani sarê Bakur ma yani, ma wayirina yiyo ke başur ra amey, ma wayirina inu nikerd. Ne yi wayirê ma vejiyay, ne ma wayirê yinu vejiyay. Yani Mehmet raşt va. Ewro ki diplomasi ma de çino. Ya de onca raşt va ke Mehmet, na waxte hendeq de ma eve xo o waxt işte partiyê ma 2000 kes, 2000 çêyê de idare kerd. Yani alikariye kerd, yardımıye kerd. O waxt ma ra vatêne ke yardım mekere, ma vatêne me qey, eke sima yardım kerd, yi nimirenê, yani yi direniş ra ew cay benê vat. Yahu ni xo ra amo tever, dewlete naynu ra wayirin keno, beno kuno otelu motelu de vanê ita rakuye, ama qarşı yinu meve, yani sima çutur ma ra vanê ke yardımı na Kırdı mekere. Yani sarı ma çutur ma yardım mekere. Ama niverdane ma yardım mekere. Çiyo bin onca, o waxt hükümetê Başur qe alikariye nikerd. Ya da waxto ke Kobani de problem vejiya hükümetê Başur şi Kobani ma têdine sava ke ma va ke rınd kerd. Yani gerek niya bi. Yeniyo? Yani waxto Afrin de ma têde kerd wayirine Afrin vejiyay. Ama yani waxto Kobaniye de Kırd şi Kobani uza milletê xo xelesna, uza ra hata nika işte Rojava ave biye, Rojava tenê şiye. Nika Kırd uza ya de Amerika yinu nas kena, Almanya yinu nas kena, Avrupa nas kena ama sarê ma tay hona tersenê ke wayirina Rojava bike. Yeniyo? Evet. Ha, yani gerek ke ma nika mesela bin vajine ta sarê ma başur amey bakur dışı Karadeniz uza feteliyay uza ki ala xo kerdi berz. Yani destê yinu de ala Kurdistan biye ke bin nebiye yani rehber yinu vane ve na ala mı takip bike. Ju vejiya uza da yinu ro va ke sima çutur eve na patsiyeni ita. Yê wizara ew kerd remnay vengê vengê dewlete ma nivejî bira. Tabii. Yani nivake ke sima çitur na haqaret ma ra kenê. Yani gereke dewlete çika dewlete awa ke milletê xo kot beno wa bibo wayirina milletê xo bike. Yani eger ke bine bayrağa başûr de millet nişkino sarê xo berz bikero ya ki nişkino caye de eve ala xo bifeteliyo problem esto. Çiyo de xırabın nikeno. Ma çiyo de xırabın niyo. Yani ala millet herkes esteniyor. Yani ala herkes est. Ha. Bütün ma wayirin na alı nikeni ya. Waxto ke jü hakaret kerd ma qeke niye vajime ke haqa tu çina ke ma re hakaret biker. Eniyor. Ha. Devlete çiyo hena ke se beno se bibo wayirina milletê xo biker. Eke wayirina milletê xo nikena nişkina serê lingunê xo de bivindo. Roze yena dem bena sona ya. No mesele meseleo de ciddiyo, meseleo de pilo. Nika dina de Kurd onca bêkesiye, bêkes. Devleta ma ki bêkes. Yani Mehmet raşt vano. Şimdi nika jenosid niyo, Halepçe jenosid niyo, jenosido. Yani gereke ne bido resmiyet, resmiyetteki göre kabul kerdene ke Halepçe'de jenosid kerd, Ezdura jenosid kerd. Yani niye ilan bikerme, anutu virajime, her zade ne devlet, kede devlet ne kabul bikere ke reyna bin kes mare çiyo dünyane niker, cesaret niker. Evru mesele o ma en mühimi çıka wayre Kırdu, wayre xo, wayre milleti xo, wayre kültürü xo, wayre zonu zoganı xo vejim. Na mesele de desti herkes bine kemere duruyor. Desti herkes bine kemere. Gereke kes neyra ni ev çino ki neyra bixeleşu. Yani nivano ki mirez. Çün yani çino. Evet. Gereke herkes desti xo bine kemere kero. Deva milleti Kürt, haka milleti Kürt piya biparız. Na mesele zof mühim. Yani Mehmet Raşt vano, na hetra ki hona ma zof tepiye. Zof tepiye. Ya pes var Mehmet Bra sava ve fikir koyu delali ta çi vate to rast zot mühim boji yani. Mehmet ra pelkeri vakti mani taybitten yani endi vakti mani qediya Mehmet ez sen kazım kek Mehmetlere bipirsin yani vakti mani devamacı gelek yani yani çareseri davya da em pirsa çareseri dipirsin yani evet rast yani çi buye çi dibe çi nevi em dizarın ve çi bibe em wî dizarın ve çareseri çe mesela devleta Ermeniyat de bir anı ve mesela. Ji ber ku Ermeni xwedî devletin ev mesela ev jenosîda Ermeniyan gelek devlet hat kabul kirin yani. Nizanim ji ber wan nizanim gelek devlet çi Ermeni bu kadar devleta xwe heye yani devlet diplomasi dike nizanim yani dikare yani guhdarî bike. Yani ev netewî de jî wan heye sallanekî wan heye ji bo wê em bixwazin nexwazin ev endamê din guhdarî dikin. Ev jî karê devlet e, devleta me tune. Yani devleta me ku em bêjin netewî de hemû devlet tê qebûl kirin alî hem de ev tune. Ev jî yani karê me gelekî dijwar dike. Çareserî çi ye? Ez dibêjim heta ku devlet nebe, devlet tême nebe, çareserî ya ev tişe komkujî nizara wek Helebçe wek heya îro ev qas tur dirêj komkujî çêbû dibe ku dîsa devam bibe, dibe ku dîsa bibe ji ber ku devletê dizanin ku yani em karê xwe dikin piştî jî kes wara guhdarî wan nakin. Lê em dibêjin belî ku devleta me çêbe dibe em dîsa jî dîrokê dinyê de em dinerin dîsa jî mesela diplomasiyekî xurt ku bibe ev jî gavekî nêzî devletbûyînê ye. Yani çareserî çi ye Kurdî ez te dipirsin. Na kekî Lamî du tişt heye. Yek di meselê sûcê dijî însaniyetê ku pêk tînin. Ew kev nabe. Yanî Tirk dibêjin zaman aşimî tune di wan mesela de. 100 sal jî bibûre tu dikarî mehkeme vekî dijminê xwe mehkûm bikî. Ew îmkaniyet heye. Yanî wekî Tirk dibêjin min got dubare dikim zaman aşimî di wan sûcê dijê însaniyetê de tune. Tune. Ewa yek. A du da tu eger wekî millet xwe amade nekî ji îro eger tu xwe amade nekî sibê ew ê dereng bimîne. Em viya hemû tu jî dizanî kek Memed jî zane û ez jî dizanim û temaşevan jî dizanim. Lazim e milletek li ser pê be. Hişyar be li ser pê be û dezgehê wî hebin. Dezgehê wî yê millî neteweyî hebin. Ka meclisekî me yê kurdewarî heyî? Ka em mesela çi ew ê me organîzasyonekî me yê neteweyî millî li Bakurê Kurdistan heyî gelo? Na. Baş ma em kêm in. Ji nabeyna 43 000 30 milyon kes heyî li Bakurê Kurdistan dijî. Ka li ku yê nemayî yanî. Ji ber ku siyasetmedarên me siyaseta ku me destê wan da monopolize bûyî astengekî mezin ev 40 salê bihurî 40 salên axirîn da monopolize kiriye siyaseta me nayê li milletê Kurd wekî destê wî zincîr kiriye nayê li milletê Kurd necat bi azad bi û îş û karê xwe bimeşîne. Lê ew nikare bibe ew kekê asteng li pêşiya. Asteng rast e lê nikare pêşî li pêşiya me bigire eger em bixwazin. Baş lê ew ê ku li derve mane ew bo çi nakin? Sebeb çi yan bo çi em nikarin suwala mezin ev e. Hemû Kurd ji xwe pirsyar dikin. Bersîva min heyî ez dizanim bo wisayî. Ez dizanim. Lê lazim e em bersîv bidin wekî rewşenbîr. Mesuliyeta me heyî. Gava dinê kek Memed got lazim e destê hemû ême hemû di bin kevir de bi. Newe lazim e wisa bi. Destê xwe bikin bin kevir. Yanî mesuliyet heyî. Yan tu ji xwe re bêjî rona ez ronakbîr nînim her mala xwe rûnê. Lê eger tu ronakbîr bî, tu niştiman perwer bî, lazim e tu destê xwe mesuliyet werbigrî, mesuliyet wergirtin yanê destê xwe dikî binê kemer wekî Zaza dibêjin yanê binê kevir. Destê xwe binê kevir. Ew mesuliyet e. Ê me em wî mesuliyetê nagrin ser xwe. Belam îro her tişt ew nîne, reşbîn nîne. Yani Türk dibêjin karamsar, Kurdî belê. Her tişt reşbîn nîne kek Îlamî. Îro şert û mercên dünyayê gorankarî lê bûye. Li Rojhilata Navîn gorankarî lê dibe. Her kes xwe amade dike li gorî van gorankariya. Li pêşiya me 5 maksimum 10 sal mühletê me heye. Zeman heye. Wî wextî da di wî zemanî da lazim e em Kurdê Bakur em jî xwe amade bikin. Tu dizanî qedera me ya Başûr û Rojavaya Kurdistan û Rojhilat û Bakur qedera me hemû girêdayî yek. Li Başûrê Kurdistan îş û karê wana dimeşe. Yani em dikarin rixne bikin xem nîne belam prosesa wan dimeşe. Belê. Li Rojavayê Kurdistan jî PKK astengekî mezin dirust dike, xerabkerî dikin, îşê gelekî bêmane dikin, lê proses bo wan jî dimeşe. Çima? Ji ber ku inisiyatîv destê wan da nînin. Destê Amerîka quwetê mezin dayî. Quwetê mezin nabeyna xwe û dijminê xwe da tewazin yani terazîkî dirust kirine, ew tewazin ji bo mesleheta me dimeşe. Ji bo mesleheta me dimeşe. Ew proses. Lazim e Kurd xwe bi wiya bigirin û xwe amade bikin. Amadekirin jî lazim e ême organizasyonê me yên neteweyî bê dirust kirin. Mesela li dervayî welat em dibin kontrola çi dewletekî da nînin. Ne dewletê Tirk, ne dewletê dijminê din, dagirkerê din me kontrol îrada me kontrol nakin. Nikarin kontrol bikin. Baş e, li welat tiştekî din e. Li welat îrada Kurda ketiye bin dest lepê dewleta Tirk. Du tiştê me yê esasî heyî li Kurdistana Bakur. Yek îrada milletê Kurd ketiye bin tehekkuma dewleta Tirk, a du da jî alternatîf nînin. Belam li derveyî welat em dikarin li diaspora bo xwe tiştekî durust çê bikin. Çünkü nüfusê me û dînamîkê me hene. Feqet ew dînamîk lazim e bi siyaset xwe tanzîm bike yanî organîze bike ku em bikaribin yan meclîsekî yan tiştekî ku bikaribin me temsîl bike bi temsîlî bikaribin dirust bikin ku xwe ji vî halê xwe necat bikin, rizgar bikin. Çare ev e. Bê ew ê yekîtiya Kurda hîç bi hîç awayî em nikarin xwe ji van tengasiya xilas kin. Bê organîzekirina Kurda em nikarin dînamîkekî millî neteweyî dirust bikin ku xwe bigînin hinek organîzasyonê neteweyî ku temsîliyet quwetê wî ya temsîlî hebe. Ez ji bo viya piçekî optîmîst im. Yanî çi dibêjin pêşbînî ewa min heye yanî iyimser tirk dibêjin. Ez gelekî iyimser im ku ji ber ku şert û merc Yani baweriya te heviya te heye baweriya te xwedê bawerî. Bêguman bêguman hêviya me heye. Em bixwazin nexwazin proses ji bo miletê Kurd ber bi başî diro. Rast e, rast e. Gelek spas dikim. Yani gelek spas dikim. Yani rast heviya me heye. Ev tiştekî bê reqne, bê gotine. Ev yani ev nayê münaqeşe kirin. Hêviya me heye. Lê mesele çi wext wext e. Yani çend sal e, çi wext zû ye, dereng e em wara ya ser em dixwazin hinekî zû be. Yani wekê din hêviya me heye. Welat gelek spas dikim. Em nakin dawiya bernameyê. Ez dixwazim gotina dawî Mehmet Gül bipirsim. Mehmet Gül birêz Mehmet yani Mehmet navê şima didin Mehmet o ez gelek kere tevî. Ama çiyê rind bî tu wexto ke tu wexto ke kurmancî qesê kerd Mehmet cewabê tu dano wexto ke kirmancî qesê kerd ez cewab ma zoneme tu kamij Mehmet ra vanî. Ya rast e o çiyê de zaf rind o o çiyê de zaf o rengê ma o rengê ma kurdan rast e yani ma ke qesî kerd xora ke zaniş kerd ke zanenî ke ma ez to ra vana rast e. Birêz Mehmet Müftî va ke ez bi omid niya. Rast o yani ma kes bi omid nîme. Rew herey beno la ma wazenme ke rew bo tayê. Yani ya mesela a bêşik bigwa ma bi omid nîme. Mehmetî va ke malê gereke temsîlkariyê bibo. Temsîlkarî yani welatê Ewropayê de diaspora de jî welatê jî temsîlkarî bibo. Ame vîra min ke mesela Partiya Îşma çêne zaf karê de weş kerd. Partiya Welatparêzê Kurdistan bir rêxistinê ameyî têr re yew partî virast. Xora biz tay qal kenî vat yanî seba yewbîyena jûbîyena kurdan gamê de zaf muhim a. E tabî şima karê xo kerd. La ma wazenîme ke yanî ê pêro welatperezî temsîlkarîya xo virazî. Yani ez zî a bawer dara ke înan kena ke yani heta ke temsîlkarîye nêbî yani temsîlkarîya nê namana ke ma pêro jû partîye de bime. Nê. Tu ancîna partîya xo de ra, Mehmet ancîna partîya xo de ra la seba welatî, seba dîplomatî, seba çiyê de millî netewî gereke ma temsîlkarîya ma bo. Yani wext ke ma şime wext ke ma welatanê bînan, dewletanê bînan qesî kerd, o temsîlkarê ma bibo. Ma bi nameyê ma pêro qesî bikero. Çareserîya no, yani Mehmet zî yani va, rast o, bê nê çareserî çin o, alternatîf zî çin o. Ez wazena to ra ney pers kerî ve qesa to a pêle jî bigêrî. Ma ameyî me peyniya program. Kerem ke. Ya Mehmet safi kerd yani ez ki jê Mehmet fikrê min ki jê Mehmet yo. Yani gerek sarê Kird bêro têhet. Yani siyasetê xo çi beno bibo yani kes siyaset xo ca nêverdo. Siyasetê netewî. Yani Mehmet sa vano ez ki hên van. Ez sa van Mehmet ki hên vano. Rast a. Tu ki hên van. Ha. Rast a. Yani demek ki derdê ma derdê ma ortağ o. Derdê ma Rast a, rast a. yo. Sewana derdê xo ma çitur siyaset keme va bikeme û zu ca de vindo. Ama heto bin ra ki vanê ya yani estena ma tehlike der a. Estena ma bine risk der a. Yani ma ta wazenê ke na sarê Kird werte ra wedardê. Mesele newa, sewa na sewa ney ma gereke bême têhet, temsilkarî virajime, hem zare de hem welat de hem başûr de, bakur de, rojhilat de, Rojava de hem ki welato dervayê de yani Awropa de, Amerika de her ca de sarê Kird. Sewa heqê xo gereke bêro tehev qesey bikero, şikino ke çi dest ra çi yeno ey bikero. Ama çiyo muhim tu vake, yani mi cewabê eyni da mi tu vake ke İlhami, yani jüyê vana ke werte qarsê ma mavê, mesela ma û Tirkuna ma eve xo hal keme. Çiyo niyane çino. Yani no niyane no zuro de pilo. Raştiya xo awa ke mesela ma mesela ma û Tirki niya, mesela ma mesela ma û dina wa. Yani tu zu mahale de zu ewk de waxto ke tu ama qewga kerd, di hîrê kes ke qewga kerd, hîrê çor kes yeno têhet vano ke ya yeno ino ca keno. Ya ki nara tepiya qewga mekerê. Sima qey qewga kenê? Pers keno, yine ano hurê. Ma rê a lozım a. Gereke dina, dewletê dina bêro têhet vazo ke sima qey danê pêro? Ma sima çutır ame hurê? Mesela ma ancax, ancax, ancax hên ewk bena, hên derbas bena. Yani o çiyo bin rast niyo yani. Qars meve, mesela ma o Türkina, mesela ma o Arabina, mesela ma o Farsina çiyo hene çino, no zuro ki pilo ya. Gereke ma nara tepiya vajime ke mesela ma, mesela mawa. Qe kes, haqa kes çino ke bêro ma welatê ma de, çê ma de idare bikero. Ma alilime, ma karime, ma bomime, ma qey xo nişkime idare bikerime. Qars meve, han hên vanê ya, gölge başka insan ise. Ya sima qars meve, ma xo idare keme nekeme, o waxt böyle beno. Ez ki jî Mehmet. Rasta, qesa to qediya Mehmet bira? Eya, yani qesa min a peyniya nawa, gereke ma sifte, a nika ma jüvin de qesey keme, hêniyo? Gereke sarê miletê Kird têde piya jüvin de qesey bikerê. Ya derdê ma çiko, ma çutır çareseriye bikerime yani. Mesele nawa. Zaf pes war Mehmet bira seba nê fikrê xo yê delalî ke to seba ma pare kerd, seba beşdariya to zaf pes war bê. Mehmet Tereş spas dikim ji bo nêrîna te gelek ji bo beşdariya we jî gelek spas dikim. Ez nêrîna we tev li temaşa me re me parve kir. Tiştek gelek girîng bû. Tiştekî ji me re pêwîst e we got we her duya re dîsa spas dikim. Weso war be. Sivay be sivay be. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyê hûn guhdarî kir du mêvanê me hêja hebû li behsa Halepçê û tenê ne behsa Halepçê kir behsa çareserî jî kir. Bi rastî dîroka Kurdistanê bi ku binêrin heya heya dîrok di Kurdistanê de jenosîd û komkujiyek dûr û dirêj e şîn jî dûr û dirêj e. Lê tiştekî din heye berxwedanê me jî hebe. Berxwedan dîroka Kurdistanê berxwedanê bêhempa jî hene. Îro jî didome. Lê tiştekî me re wekî çareserî tiştekî me re pêwîst e yekbûyîna me, temsîlkariya me, dîplomasiya me ew jî me re pêwîst e, kêmasiya me ew e. Wekî din jî eger ku em dixwazin dawiya hemû Helebçe bê, dawiya hemû komkujî û komkujerên me bê, divê dewleta me bibe. Eger ku dema ku dewleta me bû tê wî malê ku em me qesas û heyfa hemû kujeran Yerewistan girtine. Ji bo wê rojê ji bo wê esasî em ê bixebitin lê partî û siyaset çi dibe bibe Doza ma, doza me yek e, doza netewî ye, doza dewletbûna Kurdistanê ye. Vê xwe bîr nekin. Ji bo vê hişmendiyê bimînin xêr û xweşiyê de heta carekî din. Şev baş.